Bismillahirrahmanirrahim. Ev dersa mehanı li ser ferzên destmêjiyê. Destnimêj bi şîva serhediya bi Kurdî jî re destmêj dibin. Destmêj çi ye? Çend ferzên destmêjî hene? Sünnetên destmêjî çi ne? O destmêj bi çi dişkî? Yani bi çi betav dibin? Her wiha di hinek meseleyên ku girêdayê bi destmêjê ve jî duwan meselan da jî em ê hinek şîrovê bikin. Di dersa me îro da em behsa ferzê destmêjê bikin. Di derbarê ferzbûna destnimêjê da Xwedayê Teala wiha ferman dike. Ey gelî bawermendan, dema hûn nimêj bikin, ser çavên xwe û her destên xwe bi tevê nîşkan ve bişon. Ji serê xwe jî mesih bikin û her du lingên xwe jî heta gûzekan bişon. Ferzên destmêjê şeş hevin. Yek jî niyet e. Amel yani karên mirov bi gor niyeta mirov tê hersen gandin yani tê qîmetkirinê biha jê re tê pîvan. Di vî warê da Peyxemberê me aleyhissalatu vesselam wiha dibêje amelên mirov bi gor niyeta ye. Kî kesê çi niyet bike jê re ew heye. Bawermend tu karî hema çawa lê hat bû away nakin. Belku destpêkê da difikirin encamê tînin ber çav armanca wî karê xwe dizanin paşê dest davêjin karê xwe. İbadet jî wisa ye. Dema te karek kir gerek tu niyeta xwe jî ji bîr nekî. Niyetê jî bînîwerî. Yani tu vî karê an ji bo çi dikî. Her wiha destmêjî karekî wextê meriv dest bi destmêjê kir gere meriv bizanbe ka destmêj çi ji bo çi meriv destmêjê dikir. Loma jî niyet girîng e. Cî niyetê di dilê însan da ye. Dema meriv destmêj bigire meriv di dilê xwe da niyet bike bes e. Lê sünnet ew e ku meriv bi devê xwe jî bêje. Dema niyetê jî ji wexta ku meriv dest bi şûştina ser çavê xwe dike ew çaxa ye. Bi şûştina ser çav re meriv niyeta xwe jî tîne tê. Her wekî meriv destê xwe em bêjin tije av dike divê ez bi niyetim ser xwe helal dikim kirina li me jî. Başî wî ew e bi destpêka şûştina ser çav re û hetanê jêrê ser çavê xwe meriv tê niyeta meriv bidomîne. Ez bi niyetim ser xwe helal dikim kirina li me jî. Mesela an jî ez bi niyetim ser xwe heltînim hukmê bê destmêjiyê. Ev niyeta dawîn belkî hinekî gelemperî be jî ji ber xatirê ku mesela Kabe jî bê destmêj nayê tawaf kirin Qur'anê meriv nikare bê destmêj bi destê xwe ku meriv bêje ez hukmê bê destmêjiyê ser xwe heltînim wê baştir be. Qeydê ku meriv bêje ez ser xwe nimêjê helal dikim. Her wiha alimên İslamê dibin ku meriv ji bona tiştekî destmêj bigire ev destmêja meriv ji bo tiştê dînê de ji rewacê da ye. Yani meriv ji bo xwendina Qur'anê tenê ku Qur'anê bi ser çokê xwe hilgire bixwîne ji bo wî meriv destmêj bigire destmêja meriv ji bona nimêjkirinê ji bona tawafa Kabê jî dibe yani. Tişta ku destmêjgirtin jê re ferz be yani meriv ji bona wî destmêj bigire tiştê dîna jî dikare bikar bînivere. Kurt wisa ye. Şiklê niyetê jî gelek e. Niyet meriv dikare bo rakirina hukmekî an niyeta helal kirina karekî wekî bê destnimêjî wekî tawafa Kabê çawa me got wekî hilgirtina Qur'anê kirina nimêjê zanî vana tev meriv destmêjgirtinê de bi wan niyet bike dibe yani. Yani bi kurtî meriv dikare bêje ez bi niyetim ser xwe helal dikim kirina nimêjê an ez bi niyetim ser xwe helal dikim tawafa Kabê an ez bi niyetim ser xwe radikim hukmê bê destnimêjiyê meriv bêje niyeta meriva tamam e. Belê. Şertê ferzên destmêjê me got çend hevin? Şeş hevin. Ji wan şeş heviyekî jî niyet. Du şûştina ser çav wekî ku Qur'an jî zikir dike şûştina ser çav ji ferzên destmêjê yek e. Lê hudûdê ser çav çi ye? Hudûdê ser çav ji ku da dest pê dike? Hudûdê ser çav ji serdestî êniya mirov ciyê ku por lê hêşîn dibe. Normal yani. Ne ku mesela porê meriva rûçkî be heta van dere hat dibe. Normal porê meriv li ku hêşîn dibe ji vir hêşîn dibe. Ji wir da dest pê dike
hükmü serçav hatta ku hatanin beni çena mervaya. Devi esna o navbera her du gohanda yani jore anyamera cipor eşinde ve hatani beni çeni navbera her du goh tidanın li devi hükmü handa serçav da رو سمیل مو چه به اوید که اون حکم سرچاو به مناسبت ششتنا سرچاو ششتنا وانجی بگور شرطی وان فرض دو اما وانجی داویدا ذکر بکن انشالله فرض سیا دستمش دا ششتنا هر دو دستان به تو انیش کانای غایجی معرف جسری پیچه حتی انیش کی داخل جسری پیچی حتی انیش کی اف هر مهان گشتک تینی ششتنی اوجی فرزک جفرزی دسمیجی مسحا serçav yani surandana seri afukun surandana seri merseri khoy mesabike ev jiferzek jiferzi desmeji seri keder mer mesabike per gring ne henek alma gotin çariye ka seri mezhebi şafii da işte küçük ji seri khoy mer o ha mesabike dibe mer paşa seri khoy kele ka seri khoy mesake dibe li başı ev mer peşa seri khoy mesabike قنجای او اندک چاریه کاسری خو مرو مسابقه کش خو مسکرنا تمام سری جسونه تا امویجی د بابت سونه تا بیشین ان شاء الله شوشتنا هر دو لنگان به تو گوزه کان وا او جی فرزک ج فرزی چیه ج فرزی دسنمیجیه بله پیغمبر صلی الله علیه و سلم وقتی دسمش گرتی سری خو مساکی دیوار د حدیث شریفه نه هر واد ششتنا لگان داشید سا پیغمبر صلی الله علیه و سلم که به چه آوای ششتیه یعنی لنگ به تاوی گوزه که و تاوی ششتن دیوار هندی سا حدیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم هنه جه فرض دسمش یک جه ترتیب به معنا به واتار اسکرنیه یعنی وک مل جور بحث کر پیشینیت دورا ششتنا سرچاو دورا ششتنا هر دو دستان yani her du zendan bu teveniş kama duraji mesakırına seri o şuştuna her du lungan bu tev güze kama devi sırahanda jera tertip te gotine mer düve rezeda bu tertip desmeş bir ev ferzek ferzin desmeşi bangori mezhebi İmam-ı Şafii